Li ser planên rawestandina şer û gihandina alîkariyê mirovahiyê bo deverên ku li Sûriyê dorpêçkirîne. Balyozê Amerîkiyê berê li Sûriyê Robert Ford da zanîn ku rawestandina şer li Sûriyê ne gengaz e, ji ber ku hin alî hewl didin ku şer li Sûriyê berdewam bikin, da ku berjewendiyên xwe pêk bînin. Her wisa Robert Ford di hevdîtinekê de li gel Ajansa Anadolu derbarê biryarên Konferansa Munich ya piştgiriya navnetewî bo Sûriyê ya li ser rawestandina şer û gihandina alîkariyan bo deverên dorpêçkirî diyar kir. Ku texmîn tinene ev biryar bi cihwar e, ji ber ku rejîma Esed dibêje ew ê di şerê hêzên dijberiyê de ku ew wekî terorîstan bi nav dike berdewam be. Û Rûsya jî daxuyaniyan belav dike ku dê ew ê di topbarana bajarê Helebê de berdewam be. Her wisa rêxistinên Daiş û Al-Nusra jî dibêjin dê ew ê di şer de berdewam bin. Hevdem pisporê zanîngeha Rojhilata Navîn Robert Ford da zanîn ku di vê astê de ew bawer nake Amerîka ti gavan derbarê Sûriyê de bavêje. Û anî ziman û got, di salên 2011 û 2012 de hemî hewldanên Encûmena Zanîngeha Welatên Erebe û şandeyê navnetewî bo Sûriyê Kofî Annan bo rawestandina şer û pêkanîna çareseriyeke siyasî li Sûriyê bi ser neketin. Û îro di 2016 de de careke din hewla pêkanîna çareseriyeke siyasî çêbibe, lê hêvî di vê yekê de tune ne, ji ber ku rejîm û dijberî hîn ji bo pêvejoya agirbestê ne amade ne. Di heman demê de Robert Ford ragihand ku Sûrî ber bi parçebûnê ve diçe û dê parçebûn jî bi vîrangî be. Herêmên bakûrê Rojhilatî Sûriyê dê dibin kontrola Kurdan de bin. Û herêmên başûrê Rojhilatî Sûriyê jî dê dibin kontrola rêxistina terorîst a Daişê de be. Û dê Rojavayê Sûriyê jî ji rejîmê re bimîne. Û devera çaran ku hemî deverên mane dê dibin kontrola dijberiya Sûriyê de be.